Belê temaşevanên hêja bûyera ku li Stenbolê rûdayî kargeriya wê li vê proseya ku niha li Tirkiye jê derbas dibe taybetî jî proseya hilbijartinê. Em derbasî Stenbolê dibin parêzer Suphî Ozgen mêvanê min e. Silav bo te kek Suphî. Kek Suphî yanî teqîneke mezin di proseyekê de ku Tirkiye di proseyeke hilbijartinan de ye. Li gora bahweriya te ev kiryara terorî ku wisa tê binavkirin li Îstiklal Caddesî, Cadeya Îstiklalê ya Beyoğlu ya Taksîmê rûdayî, dikarê kargeriyekî li vê proseya hilbijartinan a Tirkiye bike. Dem baş Kek Cemal û dem baş Kurdistan 24. Bi rastî meriv 100% nizane lê beriya prosesa hilbijartine pirî caran li Tirkiyê bûyerê ewha qewimîne û ji meriv re guman çê dibe. Tabii di binê viya de çi heye ya dixwazin raya giştî li ser wan xof çêkin, di alî ewlehiyê de tirs bikin dilê meriv û alî ewka ji xeynî hilbijartinê jî ewlehî we di talûkê de û jiyana meriv dibin rîsk daye. Di wî warî de di serê meriv de ewka çêdibe, pirs tê çêkirin. Bi rastî li Tirkiyê van roja tişkî ku wiha meriv li serê ew bibe tune bû zêde. Lê ji nişka ve tişkî ewa hat rojeva Tirkiyê û li cîkî pir navende, pir merkezî li kolana Îstiklalê li Beyoğluyê ev bûyer bû û em dizanin li Beyoğlu li kolana Îstiklalê cîkî pir ewlehî ye, li her alî de kamereyê mobese hene û hêzên ewlehî hene, polîs hene, polîsî an fermî an sivîl hene. Lê dîsa jî ev bûyer bû em jî ji yanî ê ku birîndar bûne ji wan re şîfa dixwazin û ê ku rehmet bûne Xwedê rehma xwe li wan bike. Lê li cîkî pir ku roja yekşemê, roja ladê û mirov pir li derva bûn, ew cade cadeka pir pir qelebalix e, cadeka mezin e. Li nava wê cadê bûyer bûye di vî warî de meriv dikeve Kek Suphî nava gava bûyerê wisa çêdibin Kek Suphî bi giştî di cîhanê de gava bûyerê wisa çêdibin yanî qedexeya ragihandinê li ser wê bûyerê nayê ragihandin. Lêkolîn tên kirin û encamên wa lêkolînan bi raya giştî re tên parvekirin. Niha qedexe li ser agahdariyên li ser bûyerê hene. Ji ber wê yekê raya giştî agahdariyên dawî nikarê werbigire. Lê li gora bahweriya te bi rastî ev bûyera ku rûdayî ger bûyerekî terorî bê yanî rewşa Tirkiyeyê di vê proseyê de çawa dikarê kargeriyekê lê bike, bandorekê lê bike? Belê. Elbet mafê raya giştî heye ku bûyerê wiha zû bi zû hîn bike. Lê qedexekirina ser çapemeniyê û raya giştî bi rastî di yasaya Tirkiyê de heye lê ev ya gere ew hakî nebe, gere rê li ewkê rê li ragihandinê çapemeniyê nêgirtin çünkü mirov raya giştî jî merak dike çi ye çi nîne di pişt ra çi heye. Yanî li gora ev ya tek li gora em bibêjin biryara an keyfiyeta wezareta navxweyî gere nemîne. Gere li gora mafê mirova, li gora hukuka gerdûnî, evrensel hukuk li wê gorê proses wisakî bidome. Ji wî warî de raya giştî jî civiya ne memnûn e, yanî ne razî ye ku ew ha hanan ka qedexe tê ser xeberê bûyerê. Kekê Subhî her wiha te wekî gote jî bi nav kir nuha Îstîklal Caddesî li Stenbolê yek ji wa kolanên herî navdar ê Stenbolê ku yanî geştyarên ku têne Tirkiyeyê ji cîhanê têne têne Stenbolê jî zêdebar yê wan diçine kolana Îstîklalê li wê derê danûstandinê dikin diçine bazarê li wê derê ji ber ku gelek Dikanên navdar ê ku li Îstiklal Caddesê jî hene. Gelo ger ev bûyer weke bûyerekî terorî bê binavkirin ku heta niha jî em nizanin ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane nasnama wa çi ye, gelo bes xelkê sivîl in yan hin aliyên din hene ji ber wê qedeqeya ku li ser hatî dan. Yanê Ger bûyer bûyereke terorî bê, beramberî Tirkiye bêguman piştgiriyeke mezin tê nîşankirin û li hemberî terorê jî helwesteke tund ya cîhanî jî ji bo piştgiriya Tirkiye tê nîşandin. Di demekî wisa de pêdawîstiya Tirkiye ya raya giştî ya proseya siyasî ya Tirkiye ji Vê piştgiriya cîhanê çendeke kê Subhî ger tu ji me re binirxî? Elbette eger ev teqemenî terorî be serî de tabî hedefa wî çi ye tabî ne tenê welatiyê Tirkiyê ne welatiyê ku hatine Tirkiyê jî piraniya wan têne cadeya kolana Îstîklalê li Beyoxluyê. Di vir de yanî tevî armanca terorê nêzî hebe li her alî dinyayê ku îstiqrarê bide xerakirin û ewlehiyê bide xerakirin, tirs bike nava însana. Di eviya tevî a muhîm eviya ye yanî Tirkiye di warê dadweriyê de, di warê hiqûqî de, di warê lêpirsînê de berfireh û vekirî lê binihêre û him raya giştî him jî dinya jî di vir de bibîne ku we bi vekirî û lêpirsîneka objektîf û hiqûqî tê domandin. Ev ya girîng e. Lê elbete meriv nizane di binê viya de çi çi grûb in, kî bin. Lê teror li kê derê be teror e û li kê derê be dijî jiyana mirova ye, dijî jiyana raya giştî ye û li her alî cîhanê jî elbete. Spasiya te dikim Kek Suphi Özgen, parêzer Stenbolê tu mêvanê me.